هەڤرێزکارên بەرسەفدانا Sûriyê eşkere kirin ku aliyên piştgir birîna piştgiriya xwe ji rêveberên perwerde û xwendinê yên serbixwe li Idlib, Heleb û Hemayê ragihandine û vê yekê ziyaneke mezin gihandiye karta xwendinê. Di daxuyaniyekê de duh roja duşembê, tîma hevrêzkarên bersevdana Sûriyê eşkere kir ku birîna piştgiriyê li ser karta xwendinê li navçeyên Bakurê Sûriyê nêzîkî 840 dibistanî li xwe digira. Wê bihêla 350,000 xwendevan ji hemû qonaxên xwendinê dûr bikevin. Tîma navborî daxwaz ji hemû aliyên piştgir kir ku dubara piştgiriya xwe pêşkêşî wan dezgihan bikin. Taybet hevdemê ku navçe di nav derbedarî, hilweşandina dam û dezgehên perwerde û xwendinê ji aliyê rejêma Esed û Rûsyayê de dijî. Ku ji destpêka 2019 ve balafirên rejêma Esed li Idlibê bi tenê 113 dibistan armanc kirine. Li gorî amaran ku ji 1193 dibistanî li Bakurê Rojavayê Sûriyê bi tenê 600 dibin xizmetê de ne û ew dibistanên mayî dikarin bi tenê 300,000 ji 650,000 xwendekarî li xwe bigirin. Tîma hevrêzkarên bersevdana Sûriyê daxuya kirin jî ku bêtirî 21 mamosteyî li wan navçeyan bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dane. Serbarî bêtir ji 278 şagirtî ku ew jî bûne qurbaniyên êrişên leşkerî li navçeyê.